Yekîtiya Ragihandina Jin YRJ bi boneya salvegera damezrandina xwe ya şeşemîn daxuyaniyek da û got, Jinên rojnamevan yên li herêmê tevî hemû zehmetiyan hêza xwe ya şikandina bendan û ragihandina dengê civakên xwe û dozên jinan ji bo raya giştî ya herêmî û navneteweyî isbat kirin. Yekîtiya Ragihandina Jin YRJ bi boneya salvegera damezrandina xwe ya şeşemîn daxuyaniyek nivîskî weşand. YRJ di destpêka daxuyaniyê de rola jinan di avakirina çapemeniyek azad, pîşeyî û demokratîk de silav kir û da zanîn ku ev salveger li gel arîşeyên zêde yên li pêşberî rojnamevanên jin li herêma Rojhilata Navîn derdikevin hatiye. YRJ di dewamê de da zanîn ku hîna jin di qada çapemeniyê de rûbirûyî hemû cureyên astengkirin, binpêkirin û êrişên rasterast ên di dema şopandina şeran de, reşkirin, tundiya dijîtal û cudekariya pîşeyî ne. Jinên rojnamevan ên li herêmê tevî hemû zehmetiyan, hêza xwe ya şikandina bendan û ragihandina dengê civakên xwe û dozên jinan ji bo raya giştî ya herêmî û navneteweyî îsbat kir. Li Sûriyê rojnamevanên jin li gel binpêkirin û kiryarên komên çekdar ên cuda û artêşa Tirk û DAIŞ'ê de berdêlên giranbuha dan. Ev yek jîngehek herî xeternak a xebata rojnamegeriyê nîşan dide. Lê tevî van hemûyan jî jinên rojnamevan ên Sûriyeyî peyama xwe ya pîşeyî û mirovî pêk anîn û piştrast kir ku çapemeniya azad yek ji amûrên herî girîng ên parastina mafê mirovan û eşkerekirina rastiyan e. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê rojnamevanên jin nimûneyek bêhempa ya ragihandina berpirsyar û girêdayî dozên civakê û jinan pêşkêş kirin. Yekîtiya Ragihandina Jin a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di wextekî de ku salvegera damezrandina xwe pîroz dike, soza xwe ya parastina azadiya ragihandinê û mafê rojnamevanên jin û xebata li ser xurtkirina hebûna jin di saziyên ragihandinê de, peydakirina hawirdorek ewle û piştgir ji bo rojnamegerên jin nû dike. Em bang li dezgehên ragihandinê, saziyên hiqûqî yên herêmî û navnetewî dikin ku xebatên parastina jinên rojnamevan zêde bikin, hesab ji binpêkirinan bipirsin û mafê jinan misoger bikin ta ku xwe bigihînin agahiyan û bi awayekî çalak beşdarî avakirina xîtaba ragihandinê bibin.